Herçend helbijardinên Tirkiyeyê nizîk dibin ku dibêjin li Huzeyrana sala bêtin 2023 helbijardinê Tirkiyeyê wê werin encamdan tundiyên li hember Kurdan zêdetir dibe. Bin pêkarî li hember mafên Kurdan, li hember Kurdan li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê tên kirin. Derbarê vê mijarê min mêvanekê birêz Sidqî Zêlan ku şrovekarê siyasî ye, şarazayê siyasetê ye li Tirkiyeyê, Bakurê Kurdistanê li stûdiyê me dê wergirim. Birêz Zêlan, êvar baş tu xêr hatî bu Kurdistan 24 herwiha mafnasî. Çima her dema helbijartin li Tirkiyeyê nizîk dibin, tundî li hember Kurdan zêdetir dibe. Sedem çi ne? Yani sebebe yekem ji bo ki yekîtiya Kurdan xort nine, yani em bêjin yekîtî tuneye heye fakat gor ihtiyaciya me gelê Kurdistanê Bakurê ve evê da nine, vê seviyeyê da nine. Yani em gerek yekîtiya xwe xort bikin. Em eger yekîtiya xwe îtîfaqa xort bikin, nikarin vê teadayê me bikin. Kî sedemê xwernebûna yekîtiya Kurdan e? Yani hinek kêmasiya me ye siyasetê Kurdan e inşallah ev ya safî be, ez wisa taxmîn dikim. Yani gelê me şiyar elhamdülillah fakat ji bo neyarê me pirin û şart û mercê dünyayê ey herêmê der û dor tengasî heye belê. Tu di wê baweriyê de eger yekîtiya Kurdan hebe li cîhanê, em nebêjin li Bakurê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê. Yekîtiya Kurdan hebe. Yani Kurd wê bigihin mafên xwe, cîhana derve, cîhana pêşketî wê hesabeka din ji bo Kurdan bike? Yani hatta qunayekî Kurd nîzê hevin. Mesela Azadiya Kurdistanê gelê me seraser dixwaze. Referanduma Kurdistana Başûr me ev tecrübe kir. Yek ew bû. Yek meseleyê Kobanî, meseleyê Kerkûkê, meseleyê Efrînê Medîkê gelê me nîzê hevin. Nîzê hev difikirin. Parastina ala Kurdistanê zimanê Kurdî evê din gelê me nîzê hevin. Gelê me nîzê hevin. Zor baş e. Hewceya siyasetê me zî nîzê hev be. Belê. Zor baş e. Ewa niha di hember HDP tê kirin li Tirkiyeyê. Ev çi mesicek e? Yani dewlet, yani Tirkiye, hikûmeta Tirkiye dixwaze çi mesicekê bigihînîtin? Rojekê endam parlamentûyên wana sicin diketin, zindanî diketin, rêna di hevserokên wan derbasî meqaratên xwe bibe, zilleyan li kesatên wana dide. Yani dixwaze di sed sala 21 da çi mesicekê bigihînîtin? Yani 2015 hûn zanin heftê Hezîranê da hilbijartinekî Tirkiyeyê seraserê Tirkiyeyê çêbû ve hilbijartinedeki HDP bi serokatiya Birêz Demirtaş bi raya yani erênî sedî 10 zêdetir alîkarî girt ew AKP Erdogan vê hilbijartinê da wenda kir. Ew pir muhîm bû ji bo AKP. Piştî wê hilbijartinê ey belediye ew herêmê seraserê Tirkiye û herêmê Kurdistanê AKP dîsa bajarê mezin İstanbul, bigire Ankara'yê, İzmir'ê, Diyarbekir'ê, Wanê her derî wenda kir. Hinekî bajarê Kurdistan, Mîna, Malatya, hatta Adıyamanê, hatta Antepê falan Rûhayê ma ana nîzê 5-6 herêm qayyûm tayin kirine ew cî ku HDP û Kurdan seraser qezanc kiribû. Yani mesele nîv siyasiye, nîv iktisadiye, nîv mesele dine yani. Başı, Brezilya. Hayatiye wan
بله لسر هلبجارتنا و سرکتنا آک پارتیه ده سالات ده. ده هلبجارتن رابوری ده آک پارتیه لباجرن کردان گلک دنگ آنینه. لباکور کردستانه. لدیاربکر کتونها لودره جی دنگ هنه. دنگین کردان هنه. تو وکه مافناسک دوی باوریه دای جارک آدن کرد دنگی بده آک پارتیه ده دمکی ده اف چندین ساله آک پارتی مافین کردان نادتن. Yani 20 sala parti Erdoğan iktidara 10 sal beri baş bu evzi mesele standartı yekiti Avrupa bu standartı ahimi bu evya keda Kurdan zeteda heye ev liberal ev dindi İslamcı lehevra bun fakat haft haş sal davi yani siyasete AKP Erdoğan galata hem siyasete hunduri Türkiye galata hem ditin hayvanu mesele Rojava mesele Kürdistan'a başur mesele referandumu galatiye ki mezin kir ana yani alikari AKP Kürdeme pır hindik alikari dikin ev Brezilya bele Alikarên AKP hindik boyne weke tu dibêje li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê. Lê berê AK Partiye CHP li serdesthilatê bûye. CHP jî mafên Kurdan nedayne. Niha CHP opozisyona yani muarizeye li Tirkiyeyê. Di navbera maseya şeş alî AK Partiye kîjan alî wê bikar be mafên Kurdan bide? Kurd dengê xwe bidin kîjan alî? Yan maseya şeş alî rengekê cuda heye têfikirîneka nerîneka cuda heye ji bo pirsa Kurdan? Em karin wisa bêjin yani CHP minaberîne çend car CHP'de guhartin heta ana 100 sala çêbûye ana Birêz Kılıçdaroğlu ew jî Kurdekî Dersimiye ew mervekî demokrat e belê yani mîna ew Kemalîstê din neyartiya Kurdan heta ana nekiriye nakizê Kurdek ku CHP ana alîkarî dikin ji bo Kılıçdaroğlu eger Kılıçdaroğlu nebe ekîbî wî nebe mîna wî ew mîna wî difikirin alîkarî nakin ev ya zelal bêjin ew din ew maseyek ve go şeş alî en nîzê Kurdan yani em bêjin alî hukukî demokrasî difikirin dewa gelecek yani em karin bêjin İYİ Parti hariç ew din nîzê Kurdan difikirin fakat ne nayê manayê ki ew amade ne haqqê Kurdan bide. Haqqê Kurdan ancak yekîtiya Kurdan ew ısrar mücadele bikin Kurd bi vê neticeyê ancak dersin. Zilan eger dawî pirs eve bîtin li ser çi binema hîn weke mafnasek weke Kurd weke siyasetmedarên Kurd yani geşnê wê baweriyê ku CHP ve mafê Kurdan bide eger bige desthilatê. Mesele ne maf dayine maf yani ew şart û merci dünyayê Türkiye tayin dikin. Eger AKP hilbijartinê ew bloqa wî MHP û ew ê din têda wenda bikin muhalefet qezenc bikin tezyiq ser Kurdistana başûr hindik be tezyiq ser Rojava hindik be tezyiq ser Kurdistana Bakur ew seraserê metropolê Türkiye siyaseta Kurd parîkî rahat be daha ziyade karibin xwe ifade bikin rahatî bibîne yani rahatê maslahatekî mezin têda heye. Zor baş e. Duhî herçendin bu gotî dawî pirs ev lê bila ev dawî pirs bîtin. Li Bakurê Kurdistanê li Diyarbekirê alayê Kurdistanê yani ji alî hêzên ewlehî ve ji alî dewletê ve anî xwarê gotî ev nabît ev alaya hebîtin. Tak ala heye li Tirkiyeyê. Li demekê de Kurdên wê derê xwedî alayekî dîkene. Xwedî ziman û keltûrekî dîkene. Yani de aliyê yasayî ve li Tirkiye yasayek deqek heye ku bêjin nabe gelek milletek alayê xwe hel biketin, pîroziya alayê xwe ragirîtin? Yani tiştekî kanunî wisa tuneye hebezê em vê kanunî nas nakin çünkü meşru nabe tiştekî wisa tiştekî tabiî ilahî yani xwezayî ew huquqa nav netewî ew maf dide ew haq dide me
em ala xo asla ew me temsil dike, ala me temsil dike, em zamanı xo, mafı xo, ala xo asla em ew taviz nadin ve meseleye. بجيت برس صدقي زيلان مافناس شبكاري سياسي لستوديو مال باكوري كردستان قالك سباس